Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Ji Qur'ana pîroz em gihane sûretê Sad ayeta 21. Rabbê alemê li vê dilê behsa Dawûd pêxember dike. Got de heb ketibûne qirka hev de li ser meseleyekê daweyekê. Evana melayket bûn xwe kiribûne şeklê deheb însana de û hatin daweke xwe lê kirin. Allah Teala dibê we hel etaka nebe'ul xesmî ya Muhammed ma xebera wê dawa ku ketibûne munaqeşê de Ma xebera wa ji te re hatiye ya Muhammed? Iz tesewwerul mihraba Wextê ku nehiştin ku derî ve werin, Hezretî Dawûd bi îbadetê xwe ve meşxûl bû. Êdî van her du kesa di mihrabê re hatine hundir û ha ew wext Iz dexelû ala Dawûda, wextê ku ev her du kes hatine cem Dawûd. Fefezi'a minhum Dawûd jî ji wa tirsiya. Qalû wa jî got la texef got netirsa. Xesmanî got em du heb dawedar in, dawe me lev heye. Baga ba'zuna ala ba'zin. Hina ji me zulm û neheqî li hina kiriye. Fehkum beynena bil heqî. Tu jî bi heqiyê bi edaletê di nav me de hukum bike wela tuştit û meylê neke. Yanî ji heqiyê dernekeve. Û wehdîne île sîrat hewa île sewa sirat û berê me bide riya rast. Nîvêrê. Ka êdî mesele çi ya? Yekî ji wan got, Inne haza exî. Ev birayê min e, birayê min î di dîn de ye. Lehu tis'un ve tis'ûne ne'ceten. 99 golkê wî hene. Ve liye ne'cetun wahidetun û ê min jî pezekî min heye. Feqale ji min re dibêje ekfilnîha ka wê jî bide min. Dibê ka wê jî bide min. Gelê temaşevana. Erê. Ne golik bûn gelê temaşevana. Bas. Me got golik me li vê dê me em xelitîn gelê temaşevana. Got evê ha birayê min a 99 pezê wî heye û ê min jî pezekî min a û ji min re dibê ka wê jî bide min û we'ezzenî fil xîtab û di ştegaliyê de xelebetî li min kiriye welhasil ji min distênê. Yekî dawa xwe got. Got hal û meseleyê min û filankes ev a. Qala Dawûd jî got leqed zalameke bi sualî ne'cetike île ni'acihî. Veya got dawa peza te tevlî a xwe dike got vê dê de zulm te kiriya. Ve inne kesîren minel xuletaî zehfê şirîka le yebgî ba'duhum ala ba'zin te'dê lev dikin, zulmê lev dikin. Îlle lezîne amenû, îlla yê ku îman anîbin û emilû salîhatî. Ji xeyn yê ku îman anîbin û emelê salih kiribin û ji xwe we qelîlû ma hum ew jî zaf hindik in. Ve zanne Dawudu ennema fetennahu. Dawud zan kir ku me wî îmtîhane kiriye. Yanî weke me bela bi ser de aniye. Yanî me kire belayekê de. Festagfera rabbuhu efû ji Rabbê xwe xwest we xerre rakî'en û çû rukû we enaba û tewbe kir vegeriya Rabbê xwe. Vêga li vê dirê Dawûd pêxember çi xeta kir? Got du kes hatin dawa xwe, mesela xwe anîne cem Dawûd. Yekî îfada xwe da, hê ê di dua îfada xwe nedayî lê nehesandî, hemen hukum kir. Li vê dirê xeta kir. Divê ku li ê dî jî hesandibana. Ha bi vê nakê Hazretî Dawûd piştî ku îda wana çûn ji nû fêm kir, rabû efwa gunê xwe got wela min min li vê dirê min xeta kir, efwa xwe ji Xwedê xwest û çû rukû û sicûdê û tewbe kir. Me jî fexeferna lehu zalîke me ev gunehê wî me efû kirin. Ve înne lehu îndena lezulfa û li cem me jêra û înne lehu muheqeq jêra heye li cem me zêde nêzîkbûna yanî hejêkirin li ba hejêkirina wî li cem me heye û husna meab û vegereke xweş heye li axiretê. Ew mesela 99 peza got du kes hatine cemê dawa xwe Mesela xwe jê re gotin, Got ev ê hevreyê min 99 pezê wî ne. Yanî ê min no ê wî 99 in û ê min jî yek e. Ev ya dawa wê yekê li min dike û di ştexaliyê de jî xelebetî li min kiriye. Hezretî Dawûd jî got wela got zulm li te kiriye. Heger got wilo kiribe got zulm li te kiriye. Heqe ku êdî li wî jî hesandibana. Li wî nehesand û hema qerar da. A me zêbedê xeta kir. Di nav êdî milet de van Îsraîliya ji çîrokê Îsraîliya ku bêbextî li Dawid pêxember kirina di Tewratê û Încîlê wa de û êdî derbasî nav hinek mislimanan jî bû nizanin. Divê haşa bêbextî kê li pêxemberê Allah Teala Dawûd pêxember dikin, bêbextiyê lê dikin. Divê 99 pîrekê Dawûd pêxember hebûn. Yekî dî jî ê wî jineke wî hebû, yek ji wa eskerê wî. Çav berdaye jina wî, mesela wî ya. Îdî tê wa îdî bi qestî hatine cemê got jê re bêjin yanî vaye tu jî halo dikê. Na, haşa, Pêxemberê Allah Teala ji va tiştê halo a dûr û pak in munezeh in. Masûm in. Pêxemberê Allah Teala tiştê halo nakin. Ev Îsraîliyat in. Meselê got Îsraîliya van Yehûdiya di Tewrat û Încîlê de pê lihîstine xira kirine û ew îftîra û pêbextiyê wilo zehf li ser Allah Teala û pêxemberê wî kirine, êdî derbasî nav ev hîkayetê wilo vane çîrokê wilo ne derbasî nav milet bûne û bela bûne. Di vir de Hezretî Suleyman xetaya ku kirî got li terefekî guhdarî kir li terefê dî guhdarî nekir. Ana wextê ku yek dawa xwe wilo bêje wele ê filan keso 99 pezê wî ne û ê min jî yek a Tê dawê li ya min dikê bi zorê ji min bistênê. Yaw bi derbê de me nebê wela naxwe îne heq a. Yaw her çiqa wilo jî bê ehle kal wî yê dî jî guhdarî ka. Te li vî guhdarî kir ser çava te îfada wî stand. Erê Mod bê wela ew teref neheqa wê xwediyê 99 peza. Ya wê te 99 in tu çima dawa yeka vî jî dikî? Yaw hele ka ji wî xwediyê not û neha jî bipirse bê mesela te çi ka tu jî îfada xwe bide. Gava tu jê nepirsê tu li vê dirê tu edalet hukum nakî. Meze ku edaletê bike. Wextê ku hatine cemê ku edaletê bike. Got bi edaletî nava me de hukum bike. Ê heta tu bi edaletî hukum bikê divê got tu li her du terefa guhdarî bikê. Li terefekî tenê tu guhdarî bikê û tu qerarê bidê ne nebû edalet. Êdî Hazretî Sule Hazretî Dawud peyre bi dest xwe re fêm kir ku xeta kiriya rabû tobe kir û çû sicûdê. Allah Teala jî dibê me gunehê wî efû kir. Ew xetaya wî me efû kir û jê re li cem me zehf hejêkirin û nêzîkbûn heye li dinyayê jî û vegera wî li axiretê jî vegereke xweş jê re heye. Ya Dawûdo, ey Dawûd, inna ce'alnake xelîfeten fil arzî, me tu li ser wê erdê me tu kiriye xelîfe. Yanî tu xelîfeyê me yî li ser wê erdê ku tu îş û karê mirova li ba hem pêxember bû û hem Allah Teala mulkiyet dabû destê wî. Vêga Dawûd pêxember jî û Sileyman kurê wî Sileyman pêxember jî ev her du hem pêxember bûn hem milûk bûn. Allah Teala hukm jî kiribû destê wan de. Fahkum beyne nasi bil heqî, di nav însana de bi heqiyê hukm bike. We la tettebi'il hewa, li pey xwesteka dilê xwe neçe. Yanî wextê ku tu li pey xwesteka dilê xwe herê, feyudilleke an sebîlillahî, wê te ji riya Allah Teala te dûr bikin. Naxwe kî li pey xwesteka dilê xwe herê, yanî dilê wî çi xwest û wê ji xwe re bike qanûn û nîzam, weke niha ku dinya alem, dewletê dinya alemê qanûnê Allah Teala qebûl nakin û zidî qanûnê Allah Teala hema dilê wa çi xwest wê dikine yasa, dibê milet çi qerarê bidê, keyfa me çi bixwazê esil em in. Ê ava naxwe vana çi bûne? Dibê Allah Teala ji Dawid pêxember re dibêje li pey xwesteka dilê xwe neçe, lê wate got li pey xwesteka dilê xwe herê wê te ji riya Allah Teala dûr kin. Naxwe îro dinya alem bi yek carê evan dewletê dinyayê va partiya va orguta got bê layiqliq û demokrasî komûnîzm sosyalîzm û şerîeta Allah Teala qanûna Allah Teala qebûl nakin evana ji riya Allah Teala derketîne. Çima ev qanûnê we hemûyê got li pey xwesteka dilê xwe diçin. Û innellezîne yezillûne an sebîlillahî ew ê ku ji riya Allah Teala derketine lehum ezabun şedîd ji wan re ezabekî dijwar heye bîma nesû yewmel hîsab bi sebeb ku roja qiyametê roja hîsabê ji bîr kirine bi sebeb wilo ezabekî dijwar ji wan re heye. Wema xeleqne semae wel arza wema beynehuma batîlen. Allah Teala dibê me erd û asîman tiştê navbera erd û asîman de me pûç û baradayî me çê nekirine. Zalîka eva got bê bê hikmet û pûç û baradayî çê bûya zannul lezîne keferû ev zanna kafira ye. Evanê kafir wilo zan dikin ji xwe re wilo bawer dikin. Dibê ev dinya ti gayeke wê Nîne ama ew em hatine vê dilê ser û dilê xwe bin keyfa xwe mêzên bixwin û vexwin û îşê xwe bikin û em ê bimirin bibine ax û xilas. Ev zanna kafira ye. Feweylun lillezîne keferû minen nar Weyl ji wayê kafir re bê, cehennem û agirê cehennemê ji wayê kafir re bê. Em nec'elul lezîne amenû ve amilus salîhatî kel mufsidîne fil arz. Wayê ku îman anîbin û emelê salih kiribin, em ê wa kine weke wayê ku fesadî li ser wê erdê kirine. Yaw ê ku fesadî kiribin, yanî qanûnê Allah Teala qebûl nekiribin, zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam çêkiribin û yê ku îman anîbe û emelê salih kiribe, em ê wa kine weke hev? Na. Em wa nakine weke hev. Roja qiyametê ne weke hev in. Em nec'elul mutteqîne kel fuccar. Ê ku teqwayî kirine û yê ku zalim û kafir in em ê wa kine yek? Na, em wa nakine yek. Yê ku îman anîbe, emelê salih kiribê û yê ku teqwayî kiribê, em ê roja qiyametê razîbûna xwe, em ê ji wan razî bin, em ê rehma xwe li wan bikin, em ê wan bikin cenetê de. Lê roja qiyametê em li zalima û li kafira rehmê nakin. Kîtabun enzelnahu îleyke, ev kîtabeke me ji te re şiyandiye û mubarekun, kîtabeke bi bereket e, Liyedebberû ayatihî, deqene ayetê wê ji xwe re tefekur bikin, weliyetezekkere ûlul elbab, ê xweyî aqil ji xwe re aqil û şîret jê bigirin. We wehebne li Dawûde Suleyman, me Suleyman me ji Dawûd re hediye kir. Me ji Dawûd re hediye, Suleyman me hediye kir, kurê wî Suleyman. Feni'mel ebdû, ebdekî qenc e, innehu ewwab û ew jî li Rebbê xwe divegerê, yanî vegeriyaye ser riya Rebbê xwe. Ev Suleyman ebdekî qenc e û raci'ê bal Rebbê xwe ve ye, yanî her tim zikr û îbadet. Û zikrê Allah Teala dike di her wextî de. İz uriza aleyh bil eşiyyi Jê re hatina nîşandan di wextê êvarî de. Es-safînat ew hespê wilo qenc, ew hespê. El Ciyad awanê wilo jîhatî û şûm malûm e ordiya wî hebû ji hespa eskerê xwe re hesp anîbûn û êdî wan hespa jê re pêşkêş kirin. Feqale wî jî got innî ehbebtu hubbel xeyrî got min jî keyfa min Ji hejêkirina hespa re vê xêrê re tê, An zikrî Rabbî. Ehbebtu hubbel xeyrî an zikrî Rabbî. Min hejêkirina vana ser zikrê Rabbê xwe re dît. Yanî ez bi wa ve, bi va hespa ve ez meşxûl bûm. Êdî di wextê esrê de jî bi wext wextê esrê bû. Yanî danê êvarkî bû. Got êdî nimêja esrê lê çû bi sebeb hejêkirina vana Bû sebebê ku êdî li mêja min e esrê li min çû. Heta tewaret bil hîcab. Heta ku êdî roj çû ava. Yanî li mêja wî lê çû. Rudduha aleyha. Ku ka wa hespa bênin. Ewan hespê ku bi sebeb wa li mêja min min çû ku ka wa bênin. Fetefiqa meshen bisûq. Hema şûr avêt li Lingê wa xist, wel a'naq û li stûyê wa xist, yanî wa gurand. Ew tev kine qurban. Yanî got bi sebeb va hespa li mêja min min çûya, rabû ewana şûr avête stûyê wa, û avête lingê wa û kire qurban di riya Allah Teala de ser jê kir. Weleqed fetenne Suleyman. Dibê muheqeq û goştê hespa jî tê xwarin gelê temaşevana. Di şerîeta Sileyman pêxember de jî dihate xwarin û di şerîeta me de jî tê xwarin. Dibê me Sileyman îmtîhane kir. Wa elqeyne ala kursîhî ceseden û summa enab. Dibê me cesedek avête ser kursiyê wî û piştre vegeriya. Suleyman dîsa vegeriya. Qala, Suleyman got, Rabb ixfir lî we heb lî mulken. Ya Rabbî ji min re bixefirêne û mulkekî wilo ji min re hediye bike ku la yenbixî lî ehedin min ba'dî, piştî min re ji ti kesî re ne layîq bê. Inneke entel wehhab, tu wî ê ku hediya didê. Mulkiyeteke wilo Allah Teala dabû Suleyman ku piştî wî re nedaye ti kesî. Yanî nedaye pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam. Suleyman hem pêxember bû hem muluk bû yanî mulk destê wî de bû. Fesexxerna lehu rîha divê me ba kire bin xizmeta wî de me ba kire bin kontrola wî de tecrî bî emrihî bi emr û fermana wî yanî berê bayê dabane ku dê bûr be diçû dihat. Ruxaen tecrî bî emrihî ruxaen yanî wilo bayekî nerm bi nermayî bê ku devera xira bikê. Heysu asab, dera ku çubanê de dera ku xwestane berê bayê dê wir. We şeyatîn û me şeytan jî kirine bin xizmeta wî de. Kulle bennain çiqa wa şeytanê ku avayiyê ecêb avayî jê re ava dikirin we ğewwas û wan cinê ku xwe di behrê de noq dikirin jê re lûlû û mercan derdixistin. We axerîna û hineke dî jî muqerrenîn gowlo jêra ajdayî bûn fil asfat wilo di zincîra de hinek jî a bi zincîra ve jêra hazir e girêdayî bûn dest û lingê wa stûyê wa peve girêdayî haza ataûna ha ev ha ev dana me ya haza ataûna ha ev dana me ya femnun Tu jî minetê bike yanî tu jî bida. Tişta ku tu jê bixwazê bida. Tişta ku keyfa te jê bixwazê bida. Ew emsîk yan jî bigira. Tişta ku te jê xwe me kiriye bin kontrola te da. Tişta ku tu bixwazê jê bida û tişta ku tu bixwazê dest dêne serê neda. Bî xeyrî hîsab, hesab li ser te nîna. Ve inne lehu ve inne lehu indena le zulfa ji wî re li cem me nêzîkbûn û hejêkirin û li dinyayê xêr heye. Ve husna meab û vegereke qenc û xweşik heye. Fêhm bû? Allah Teala ev îmkanata dabû Dawûd pêxember û dabû kurê wî Silêman pêxember. Û wezkur ebdena Eyyûba û ebdê me Eyyûb jî bêne bîra xwe iz nada rabbihu Eyyûb bakira Rabbê xwe got ennî messenîyeşşeytanu got ya Rabbî şeytan dest daye min bî nusbin yanî zerar zerar Yanî malum e Eyûb pêxember nexweşî Allah Teala wî bi nexweşiyê îmtîhane kir û ezab û bi êşê. Ya Rabbî şeytan dest daye min. Yanî manaya wê çi ye? Zerar û êş bi ser min de hatiye. Û urkuz bi riclîka. Jê re hate gotin bi lingê xwe li erdê xe. Haza muxteselun, Ev aveke ku xwe pê bişwê û barîdûn cemidiye we şerabûn û got jê bixwê. Lingê xwe li erdê xe. Av derket got ev aveke cemidiye got xwe pê bişwê û got jê bixwê. Dawid pêxember yanî Eyûb pêxember xwe bi wê avê şişt û bi izna Allah Teala şîfa dît. Şîfa, êdî Allah Teala şîfa jê re şiyan. Êdî gelek temaşevan em ê li vê dirê behsa Eyûb pêxember. An em ê xilas kin. Wa wehebna lehu ehlehu me ehlê wî me jê re hediye kir. Ehlê wî wa mislehum me'hum û yê weke wa jî bi qasî wa ji wa re. Rehmeten mînna, Ev rehmeka qencîke ji teref me ve melê kir, we zîkra lî ûlil elbab, Ev ders û îbret û şîret in ji xwe yî aqila re. We xuz bi yedîka zîxsen, û bi destê xwe raje baqekî weke gurzekî dara, raje gurzekî, fezrib bîhî, bi wî gurzî lêxe. Wela tehnes û gunehkar neba. Yanî tu pê tu pê gunehkar nabî. Înna wecednahu sabîren me dît go sebirkêş e. Înna wecednahu sabîren ev Eyûb li ser vê nexweşiya xwe sebir kir û nî'mel ebd ebdekî qenc e û înnehu ewwab û divegerê bal Allah Teala va. Yanî li Rebbê xwe vegeriyaya, jê re taet û îbadet dike. Fêmû? Û dîsa ya Muhammed wezkur îbadena Îbrahîme behsa ebdê me Îbrahîm jî bike we Îshaqa we Yaqûba ûlil eydî wel ebsar. Got avana a xwedî qewet bûn û a xwedî şehrezatî û çe'b bûn yanî bîrewer bûn di dîn de yanî di dînê xwe de zana bûn. Înne exlasnahum bi xalîsetin me wa xalis kiriye bi tiştekî xusûsî. Got çi ya? Zîkre dar. Got her tim axîrete li bîra wa bû û her tim ji axiretê re xebat dikirin. Ve înnehum îndena lemînel mustefeynel exyar û li cem me ji wayê neqandiyê qenc in. Ji wayê neqandiyê qenc in. Haza û wezkur Îsmaîla wel Yesa'a we Zelkif û behsa Îsmaîl jî bika, behsa El Yesa' jî bika û behsa Zilkifil bik jî bika we kul minel exyar avane hemû jî a ji qenca bûn. Haza zikrun ev ya ders û îbret in, ev ya şîret in. Yanî yanî ev navekî qenc e, pesnekî qenc e ji war e, pesnê wayî bi qenc e. We inne lilmutteqîne. Muheqeq ji însanê muteqîn re li husne maab vegereke xweş heye. Yanî cih vegereke qenc heye got çi ya? Got cenneta, got çi ya? Cennatin adnin hinek baxçeyê got hatine amadekirin û mufetteheten lehumul ebwab derî ji wan re vekirîne û muttekiîne fîha û li wa cenneta de di wa baxça de pal dayîne û yed'ûne fîha bîfakîhetin kesîretin we şerab dibakin yanî dixwazin di wa cenneta de bi gelek texlîtê fêkiya û bi vexwarinê tiştê ku vexwarinê meşrûbatê ku bixwazin ji wa re tê û we indehum û li cem wana heye qasîratut terf avana ê mutteqî bê ji wa re hineka pîrekine hûriyê ku hertim çavê wan li ser mêrê wan a û etrab û salê wan ji yek in. Yanî hinek ji hineka ne piçûktir û meztir in. Hemû 33 salî. Ehlê cenetê hemû 33, 33. Haza ma Tu'adûne, Ev ew tiştê ku ji we re hatiye sozdan. Li yewmil hîsab ji roja hesabê re. Ev ew tişt e. Înne haza le rizqûna ev rizqê me ye. Û ma lehu min nefad xilasî jê re nîne. Haza ha ev we înne littaxîne ji însanê zalim re jî le şerra meab vegereke pîs heye. Waw çi ya? Cehenneme yeslewneha, Cehennem wê kevinê de, febi'sel mîhad, ew der vegereke pîs e ji wa re. Haza ha ev, felyezûqûhu, bila wê zewq bikin û hemîmun we xessaq. Ava wê kelandiya û xessaq a. Di cehennemê de ehlê cehennemê çi dixwin, çi dibixwin? Hemîm, ava kelî û wê ava xesaqê. Xesaq ew ava edab, ava ku ji laşê, bedena, birînê ehlê cehennemê diherikê, ava birîna, ava laşê wa a yê wê vexwin. Wa axeru min şeklihî û tiştekî dî jî weke wê. Ezwacun texlît texlîtê wilo avê pîs wê vexwin. Haza fewcun muqtehîmun Ev cemaeteka ku wê bikeve cehennemê de bi we re, me'ekum bi we re, la merheben bîhim ne merheba ji wan re. Innehum salun nar Ava ne wê bikevin agirê cehennemê de. Qalû. Evê ku di dinyayê de li pey va serok û mezinê xwe yê dinyewî çûne, yê bê bel entum la merheben bîkum, na wele ne merheba ji we re. Entum qeddemtumûhû lena, we em we da pêşiya me di vê kufrê de, we rêya kufrê şanî me kir. Febi'sel qerar, qerareke pîs e ji me re jî û ji we re jî. Ev qerareke pîs e ji me re jî û ji we re jî. Qalû, evane dibêjin Rabbena men qeddeme lena haza, ê got ev pîsîtî rêya wê daye pêşiya me, fezîdhu ezaben zi'fen finnar, ezabekî qat qat jê re di agirê cehenemê de bide. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê dirê sûretê Sad em ê bidine sekinandin derseke dî ma rûpelek ew jî înşala siba derseke dinê de ma em ê bixwînin niha bû dereng gelê temaşevana bimêne di xêr xweşiyê de Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.